هذا البرنامج برعاية محل جولاف لتجارة مستحضرات التجميل بكافة الأنواع والماركات المعروفة والمكفولة. محل جولاف، قامشلو، مركز السوق، خلف مشفى نافذ، مقابل ملبوسات البيت، بجانب محل القمة للاتصالات. كل زيارة للمحل بتشوف شي جديد وموثوق. جولاف، المحل محلكم. Ev bername bi sponseriya dikana Gulav e. Gulav ya bazirganiya alavên bedewbûnê û hemû markên navdar û bi ewle. Gulav navenda bazara Qamişloyê li pişt nexweşxaneya Nafiz beramberî Cilûbergê Elbêk. Gulav dikan dikana wê ye. Beyanî baş, cejna we pîroz be guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Sêyemîn xelekên zindî ku ji Radyo Bûyer FM gulava cejnê em bi we re parve dikin. Careke din ez Hemalî Ferman, vê carê jî li gel hevkarê xwe Îmad Xelef li gel we me. Roj baş Îmad. Roj baş Hemalîn, siba te bi xêr be, siba hemû temaşevan û guhdara jî bi xêr be. Em bêjin cejna we pîroz be. Roja sisiya ji cejnê ye. Em mêvanê we ne. Û înşallah em mêvanin sivik bin di malê we de û di sibeha we de. Belê Îmad li ji xwe hemû kesên ku li me guhdar dikin li ser FM 103.5 yên ku helbet temaşeyî bernameya Gulava Cejnê dikin di riya weşana me re ya zindî siba we bi xêr careke din. Xeleka xwe dubare em şîrove bikin wê çi beşên wê bin ji xwe stran in, diyarî in, xelat in. Îmad jî li vê derê weke endamê bûyer weke hunermend jî di xizmeta we de bi helbet. Belê. Hemalîn ji guhdara re şîrove bikin. Programa me îro wek ku Hemalîn got kurt kurmancî ye ji xwe me. Wê bi vî awayî bi hem stran hebin, diyarî ne, silav in, em ê tişkî ji we re bêjin, wê dîmen hebin. Bi rastî îro yanî karekî xweş hatiye kirin ji bo vê bernameya Gulava Cejnê. Înşallah rojên we tev de gulav bin, tev de xêr û xweşî bin. Em ê şîrove bikin. Dikana Gulav ya alavên bedewbûnê ji xwe reklamayê ana we dît we guhdar kir. Diyarî pêşkêş kirine ji xwe wê sê pend hene. Em ê ji we re bibêjin û hûn ê jî bersiva wê bidin û her bersiva wê jî ji xwe wê diyarî ku hebe wek me got wê ya dikana Gulav ya alavên bedewbûnê bi hemalîn û em ê strana ji we re bêjin îro bêtirs yanî strana bixwazin Em di xizmeta we de ne, li bayê du saeta em ê bi we re bin, em û kontrol û kesên an li vir guh tev di hazir in. Em dibêjin cejna we pîroz be, ka ez ner bê hemalîn çi ji we re bêje? Belê ez jî cejna te careke din pîroz dikim. Her du hevkarên me li ser kontrolê Merwan û Şêrîn, em ê wan ji bîr nekin cejna wan jî pîroz be. Em bên cem te madem strankê bibîzin ya tê pirsa yekemîn yekser diyar bike. Wallah Malîn ez bêjim em pirsa xwe bêjin ji bo pêr pêrê jî guhdar jî karibin ji xwe re bipirsin xwe hazir bikin. Bersivê bidin ka qezenc bikin ji cîkî go heta wilo jê min jî strana xwe bêjin. Ji bo yê ji xwe ji bo têkiliyê eger ê go bixwaze bersivê bide di riya WhatsApp re 0 93 82 du 80 81 4. Ez ê dubare bikim ji bo êgî negihan. Ji xwe li ser ekranê jî diyar e. Ê li me temaşe dikin li dervê welat, li hundirê welat jî ji xwe ê li ser pêla FM 103.5 hûn me guhdar dikin. Niha ez ê bêjim dîsa jî pirsa me gotinê pêşiya ne pendekî yanî. Te dî dibêje bi mal ne Bi çi? Bi mal ne. Bi mal ne bi çi? Yanî tiştek gotinek tê gotin car caran dibe filan tişt qezayek dibe, tiştik dibe, bûyerek dibe ev gotin tê gotin. Îca me ji wir hinkî sivik kir. Ez ê dîsa jî di nimra telefonê ez ê diyar bikim. 0 93 82 80 81 4 tenê di riya deng re. Yanî hûn karin name zehmet hûn tevlî Wek dibêjin musabaqê bi pêşbirkê bibin. Nakev nav qureyê de hûn ê di riya deng re bi me re biaxivin. Em jî mê kêfxweş bin. Kim dengê we bikin ê li derve heger silav jî hebin. Hin bixwazin tevlî yanî pendê jî nebin jî karin silavê xwe bigihînin me. Ehlê xwe mirovê xwe. Ez ê biçim cem hevalên ka bi berê me diko. Em em ê bere xwe bidin strana. Bê tu diravê ji strana. Heydê em ê stranekê ji ber bêjin yala. Strana destpêkê wê çi be Îman? Ez mêvanê dilê te me em ê bêjin ji bo. Ya hunermend Reşîd Sofî belê. Belê. Ez mêvanê dilê te me, evîndarê bejna te me. Ez mêvanê dilê te me, evîndarê bejna te me. Pirê sîrê çavê te me, ji xweşika ziyarê te me. Pirê sîrê çavê te me, ji xweşika ziyarê te me. Rû xweşika min, ser bilinda min, ey hevala min, ser bilinda min. Ez Memo me tu wî Zînê Ez im Ferhad tu Şîrînê Ez Memo me tu wî Zînê Ez im Ferhad tu Şîrînê Ez mêvanê dilê te me Evîndarê bejna te me Ez mêvanê dilê te me Evîndarê bejna te me Pirê sîrê çavê te me Ji xweşika ziyarê te me Pirê sîrê çavê te me Ji bedewa ziyarê te me Rû xweşika min Ser bilinda min Ey hevala min Ey çavreşa min. Gelek spas Seyman. Spas ji te re Cemalîn. Kam çend komenta yan wala telefon tên. Telefon tên maşallah. Xuyayî penda me ser. Erê dema te distira jî bi rastî dihatin lê kas çawa telefonê bigirin. Ka min erenkî bi li gel me diaxive. Siba we bixêr cejna we pîroz be. Siba te jî bixêr. Eger tu dengê radyo li cem xwe kêm bikî. Belê. Tamam. Hûn çawa ne? Çi xebarê we ne? Eyda we pîroz be. Eyda te jî pîroz be, ser sera û ser çava her sal bi xêr û xweşî kê bi me re ye? Sax be. Kê bi me re yî navê te? Navê min Leyla ye. Ser çava xwişka Leyla. Tê tevlî penda me bibe? Pirsa gi me kiriye. A. Baş e. Dibêjin ez ê ji te re dubare bikim, dibêjin gotinê pêşiyan penda me dibêje bi mal û. Ne bi can. Tu wilo dibêje. Da baş e. Erê wexta ku musîbak mirov çêdibe dibê bira mal bû ne bi can. Tamam. Tu ji kulme digere xwişka Leyla? Ez ji Qamişlo. Ser çava. Cejn çawa bû? Heyva Remezanê çawa bû? Wela baş bû elhemdulillah. Tim cejnê behla re tim wilo mumeyez û xweş. Ê baş e. Tu tiştekî dibêje? Silavê xwe ji kesekî re bişîne. Daxwaziya straneke ji Îmad bike. Na wele sax be. Ey ser çava. Em ê carê bidin hin ka dijî yekî dane telefonên dijî tên. Ez ê dubare bikim yên ku nih tevlî me dibin bernameya Gulava Cejnê. Pendek heye û diyarîk heye bersiva wê ê ku bide wê diyariyekê ji xwe bi ser keve yan bi dest bixîne. Penda me dibêje bi mal û ne bi hinkî sivikir hat tiştik nema. Maşallah hîn kî bi me re ye? Siba te bi xêr. Hîn min negotî telefone yî. Maşallah emrê te çiqas e navê te çi ye? Belê. Roj baş, siba te bi xêr. Ehlên. Ehlên, ser çava. Navê xwe bêj. Sera. Ka navê xwe dubare bêje em dengê te nakin niza kî di ber de axive. Kewser e. Kewser. Kewser e navê. Serçava Kewser emrê te çi qas e? 12. Ey serçava Xwedê emrê te dirêj bike. Tê tevlî pendê bibe pirsa me. A. Kerem bik bêj. Bi mal ne bi can. Ew kî ji te re dibêje di guhê te de? Dengê hinka li kêleka te tê ha. Pîrka min. Tamam, tamam. Xwedê emrê wî jî dirêj bike. Em jî silavê xwe jê re çînin em tên destê gelek spas. Bimîne di xweşiyê de. Kêfxweş bûn bi dengê te Kewser. Çi kesên tevlî me dibin jî roj baş ji bo we tevan. Bersiv hene li ser weşanê ger cem te diyar bibin. Walla em komêta bixwîn hemalîn silav ji bo çi kesê ana li ser weşana zindî dest pê kirine. Ferîd Adem, Dilovan û Rojvan û Hoşmîn, Mihemed Bavê Şakir, Mîdya, Fexredîn, her wiha Selwa û Îbrahîm Zaxuranî, Ednan Îbrahîm. Silav ji bo we tev da jî. Gelekî bi xêr em Menîsa Hemo. Êg ana min dîtin me silavê we xwendin ji xwe silav ji bo we tev da. Em dîsa ez dibêjim yê ku bixwaze tevlî me bibe wê tenê di riya telefonê re em ê wan hilbijêrin yanî wê bê tevlî pêşbirkê bibe an me rast got ne pêşbirk ev e. Pêşbirk e belê helbet. Malî ez ê bêm cem te. Yên bersiva çînin di riya nameyan re careke din di bîra we dibînin. Di riya nameyan helbet em bersiva nabin. Eger bersiv rast bi jî em nikarin navê we têxin pişka xwe de. Tenê di riya telefonê re deng hûn bi me re biaxivin di riya WhatsAppê re. Em jî dengê we bikin, hem jî em silavekê li we bikin, em nas bikin ka çejna we çawa derbas bû. Hûn jî silavê xwe bigihînin me. Kesin hebin hûn bixwazibin diyariyan pêşkêşî we bikin. Helbet Em jî kêfxweş in dema hûn tevlî me dibin û bernameya me jî zengîn dibe bi bihîstina dengê we. Hemalîn Ednan siba te bi xêr be Ednan Îbrahîm bavê Rêbîn dibêje Eid Fitr Seîd li kul am tu bi xêr ji mehelat li qita ser çava gelekî bi xêr silavê me jî ji bo te hene û malbata te û Emîn û Wîam jî silav ji bo we jî dibê sibha we tev da bi xêr û xweşî be. Erê siba we tev da tiv ê gul me temaşe dikin yên li me guhdar dikin çi li ser pêla FM Qamişlo û derdora wê yên ku ana li me guhdar dikin ez û hevala xwe yî Hemalîna Delal em di bin xizmeta we de ne û kontrol û kesê ku li vir ana li pişt kamîra jî kar dikin ez destxweşiyê ji bo wan jî dixwazim. Belê. Spas bo yên bersiva didin. Diriya nameyan re careke Em ê dubare bikin hemalên belkî hinek neh tevlî me bûbin. Îro telefona vê vayî telefonek hat. Em bigirin. Elo roj baş. Gelekî bi xêr ser çava. Ez Brahîm Zexran ji Almanya bi wer diştexilim. Hele. Ez dixwazim Eyda miletê me yê Rojava tev de pîroz bikim. Û weke gotiye ekîba bûyer heme û em gelek memnûn in ji karê we yî pîroz. Gelekî bi xêr Kekê Îbrahîm ji xwe li ser weşana zindî jî te name rê kiribû silav û rê ji bo te. Kerem bik tê tevlî pendê bibe tu silavê xwe ji xelkên din re dişîni tu ji me re rê dike. A dîsa ji we re me nizanim cem we xwe dibû cem xwe dibû nizanim. Rast e. Gelekî bi xêr ser çava. Telefonên dijî dengê telefonên dijî li ser hev ji me re tên dixwazin tevlî bernameyê bibin. Em jî derfetê didin wan. Kekê Îbrahîm Zaxuranî spas ji bo te jî, silav ji bo te û malbata te û kesê li xerîbiyê. Tê bersivê bidî yan na? Bersiv, Bila ji bo te nê rojava bavê te bê. Her bijî, her bijî, saet xweş. Wey ser çava telefonek dijî bi mer tê girêdan hemalîn em ê bêjin elo roj baş. Ser çava. Piçkî dengê xwe bilind bikin. Sibav xêr, cejna we pîroz be. Ewe jî pîroz be. Kî li gel me diaxive? Ji Qamişlo. Navê te bi xêr? Bavê Şîraz. Ser çava bavê Şîraz me rast got? Şîrav. Şîlav. Şîrav yan Şîraz? Şîrav, i. Ser çava. Ve baş e bi ve. Xweş e Şîrav. A. Kerem bike em ê derfetê bidin te, tu silava bigînin, tu tevlî pendê dibi, daxwazîk te hebe. Cejna we pîroz be destpêkê. Her sal bi xêr û xweşî a te jî. Her sal xêr û xweşî be. Belê bavê Şirav, tê bersivê bide? Pirsa we çi ye? Pendek e, bila Îmad dubare bike ji te re. Pendek e, gotinê pêşiyan e, dibêje bi mal bi û ne bi hew. Zêdî li hew nema. Ber bi mal bi ber bera ne bi can bi. Tamam serçava gelekî bi xêr. Heysem jî siba te bi xêr Heysem Mero, Rozvîn û Enes Ebû Zêd silava ji bo me jî dişîne û her sal hûn tev di bi xêr û xweşî bin. Telefonek dî ji me re heye hemalîn maşallah îro xuya ya penda me sehl e rehet e esan e yan jî salat hengî ser hev jî tên te dî wextê yek diaxiva malîn dengê tu tu tê tê yanî yekî dî jî bi dû de heye. Ez ê bêjim te malî. Hev re lê nexin. Ji bo yek tadil telefona me jî neyê. Roj baş Heysem siba te bi xêr. Enes Ebû Zêd silavên taybet ji bo yê te. Roj baş cejna we jî pîroz dikim. Çi kesên ku diriya nameyan re çi kesên ku diriya telefonan re jî tevlî me dibin siba we bi xêr. Ne niha telefon sekinî. Dema telefonek hebe yekî dilê. Hemû kesên tevlî me dibin helbet kêfxweşiya me bi tevlîbûna we ye. Em ê cara dawî jî bi dawî bikin penda xwe. Eger hûn xwestin tevlî bibin. Belê. Eger em tiştekî ji min te bibihîzin. Belê em ê tiştekî Te xwe rehet kirî wele îro. Na wele di xizmeta we de me. Em ê penda xwe dubare bikin ê ku bixwaze tevlî me bibe di riya telefona WhatsApp re belkî hinek neh tevlî me dibin. Li ser ekranê wayî xuya ye. Ê ku ana li me guhdar dike WhatsAppa we hebû ser FM li me guhdar dike. 093 82 80 81 4 Hûn dikarin bên elo û hûn silava ji me re bişînin, hûn silava ji xelkê xwe yî hundir û dervî welat jî bişînin, hûn tevlî penda me jî bibin pirsa me û hûn diyariyekê jî hilgirin înşallah. Me got gotina pêşiya dibêje bi mal bi û yan jî bera bi mal bi yan yanî her deverekê û her bajarekî yanî û her zaraveyekî Bi şêwazekî dibêj lê herî naveroka wê ew e malîn. Em ê stranekê diyarî guhdara bikin. Telefon hat yalla te min xelas kir malîn. Siba we bi xêr. Telefona dawî em ê bigirin. Siba we bi xêr. Siba te bi xêr. Cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Kî mer diaxive? Mîdya Elî. Mîdya? Mîdya Elî. Ji ku derê? Ji Lêliyê. Ser her du çavan. Cejna te çawa derbas dibe? Xwedê baş be. Çawa baş e? Xweş e, nexweş e? Roja ewilî, roja ewilî zarok digerin, dûtê mezin digerin ji xwe re. Erê. Baş tê bersivê bide? Ha, dibê ma dibê bera bi mal be û ne bi can be. Ne bi can be? Ne şaş e ev bersiv. Nizam jê piştrast be. Wela ez dibêjim tiştek din e wela nizam ev ber guhê min neketiye. Min nebihîstiye. Yani dibê wextê musîbak çê dibe dê bera ka pera be û ne bi canê merov be. Aha. Niza wela. Em ê bigirin Wilo tamam. tê gotin ême ez ji te re alîkariya te dikim belkî tu bersiva xwe biguhere em diyarîkê bidin te. Gitiş gitiş e tamam baş e xuya jê piştrast e. Ser çava silav û rêz em telefonek dî jî bigirin hemanî belkî ev silav bin ev ne tevlî. Elo roj baş cejna we pîroz be heger hûn dengê me dikin kerem bikin. Çavana? Ser çavan baş in hûn baş bin em baş in. Saxbî saxbî. Em got ji bo tevlî we bibim ji bo navê musabeqa we. Kerem bik. Tu zanî yan em ji ser dubare bikin ji bo ku tu pirsê ji ser bêjin. Gotinek bav û kalan pendekê dibêje bera bi mal bi yan jî bi mal bi ne. Ne bi can bê. Ê te navê xwe ji me re bigota jî wê baş baya. Navê me Necla Ebdê. Necla Serçava xwişka delal. Gelekî bi xêr hemalîn îro zexta telefona pir heye nizam û îro min bireyhîn xuyayî nahêl strana bêjim. Te xwe rehet kiriye kêfa te tê ku telefon tên ne? Telefona dawî em ê bigirin hemalîn ji guhdar û temaşevanan em dibêjin dixwazin kîlo yanî stran bin, pirs bin, silav bin wê bi vî awayî derbas be. Elo roj baş. Elo. Siba te bi xêr eyda te pîroz be. Wey ser çavê min gelkî bi xêrê eyda we jî pîroz be. Ser sera û ser çava. Kî bi me re ye? Ez Ca Cemîl im. Ehla û sehla Ca Cemîl. Sax be. Kerem bike. Tê bersivê bêjî yan na? Ez silav Hê? Tê silava bişînî kerem bike. Silava bêj û bersiva xwe jî bid. Kerem bike. Silavê min ji we re, ji we gişa re û ji zarokê min re, ji Ewropa re û ji ehlê me yê Qamişlê gişa re. Ya ehla û sehla. Tu ji ku derê merda axivi ne Qamişlo? Hê? Tu ji Qamişlo merda axivi? E e ji Qamişlê me, ji Hera Xerbî me. Ser her du çava. Bi te û hemû xelkên me li taxa Xerbî. Tu cîranê me yî naxwe. Tu cîrana me yî. Em jî li taxa Xerbî ne. Wer serdana mal şekrê me pir in. Wextî xelas bûn oğlum. Dê baş ka em bersiva te bibihîzin. Ne bi can be? Tamam. Can can bera ne bi mal be. Bera bi mal bû ne bi can be. Ez ez sê îhtîmala ta nedim te. Na na. Çima? Way ji xwe piştrast. Nizam belkî rih be belkî giyan be. Serê yekî bê bera bi mal bû ne bi can be. Ê bera wek te. Tamam. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de gelek spas. Silav. Kesên hizkiriyê bernama ji xwe Gulava Cejnê ya jî hizkiriyê Êzgeha Bûyerê Fêm vê programa han bi parve bikin ji bo kesên we dişopînin, hevalên we, dostên we ji vê xeleka xweş bêpar nemînin. Em ê ana stranekê di rêzê diyarî we bikin. Piştî wê em ê ji xwe diyar bikin pêr pêr Kesê ku bi ser ketî baş îro tevlî bûn. Em ê stranekê diyarî guhdaran bikin. Çavê belek çavê te ye. Ji xwe ya hunermend Selam Yûsif bû û ew jî bi xwe ji wî jî diyarî me kiriye. Demek nêz em ê vê stranê tomar bikin. Em ê bêjin. Çavê belek çavê te ye û bejna zirav minare ye. Çavê belek çavê te ye û bejna zirav minare ye. Û te wez kuştim zalimê lê dermanê dil dîtina te ye dermanê dil dîtina te ye dermanê dil dîtina te ye lê lê Û te wez kuştim zalimê lê Dermanê dil dîtina te ye Dermanê dil dîtina te ye Dermanê dil dîtina te ye Lê lê. Wez nexweşim dil birînim û wez aşiqim bi dil evînim Wez nexweşê nav livînim û wez aşiqim dil birînim û wez nexweşim zalimê lê. Dermanê dil dîtina te ye, dermanê dil dîtina te ye, dermanê dil dîtina te ye lê lê. Wez nexweş im zalimê lê, dermanê dil dîtina te ye, dermanê dil dîtina te ye, dermanê dil dîtina te ye. Lê lê lê. Evê Îmad gelek spas. Ev nifşên notî wê vê stranê zanibin ê ku yanî jiyan kiribin erê. Ê piştî elfêna de belkî ev stran newîstibin. Di dema yanî şêxaniya berê dihat gotin gelek xweş bû. Gelekî xweş wala. Gotinê wê jî pir xweş. Erê. Em navberekê bisînin cemevkarên xwe yî kontrolê da ku em vegerin binerin ka bê bersiva rast jî û pişka me wê kî bi ser bikeve. Şirin canım Em çûn govend û dîlanê Me soz dabû eşq û viyanê Te ji bîr kir min ji bîr nekir Te ji bîr kir min ji bîr nekir. Me soz dabû eşq û viyanê Te ji bîr kir min ji bîr nekir Te ji bîr kir min ji bîr nekir. Êdî naxwazim te bibînim Hez nakim tu bê bîra min Te agir berda dilê min Tu nizanî wez dizanim Tu nizanî wez dizanim. Êdî naxwazim te bibînim Hez nakim tu bê bîra min Te agir berda dilê min Tu nizanî wez dizanim Tu nizanî wez dizanim. Ez gelek mam li hêviya te, bawerî dabû soza te. Meh û sal derbas bûn yarî, te ji bîr kir min ji bîr nekir, te ji bîr kir min ji bîr nekir. Meh û sal derbas bûn yarî, te ji bîr kir min ji bîr nekir, te ji bîr kir min ji bîr nekir. Êdî naxwazim te bibînim, hez nakim tu bê bîra min, te agir berda dilê min, tu nizanî wez dizanim, tu nizanî ez dizanim. Êdî naxwazim te bibînim, hez nakim. Careke din silav û rêz guhdar û temaşevanên Radyo Bîr FM bernameya Gulava Cejnê li gel min ez Hemanî Ferman hevkarê min Îmad Xelef berdewam dike. Îma li cem te ka em bersivê nas bikin. Em bersivê nas bikin ê ku gelek tevlî me bûn û pirê wan jî bersiva rast dan Hemanî. Ji xwe sîstema yanî serkeftinê dijî me navê wan kişa di nav dike vana bi erebî me xist qurayê di niha hemalîn wê li hev xîne û ez ê rajê mêdê û kesê bi serkeve înşallah wek dibêjin diyariya wî lê hêja be giş rast bûn. Bila mal be ne bi can be ev bersiva rast bû. Wateya wê tê kesekî ku bûyerek bi serî wî biqede meselen Xwedê neke mal xesirî yan jî tiştek bû, dibê bera bi mal be ne bi can be û dibêje serê wa sax be. Ev wilo bi vî awayî tê. Ez ê çavê xwe bigirim hemalî. Te baş li hev xist? Erê erê çawa? Xirxirayî nehat me wele nizam tiştexilîn. Ka ya Allah ya Bismillah. Digo Qeys we Kî ye? Leyla ne? Erê. Erê, an jî Leyla û Mecnûn. Erê. Xwişka Leyla bi ser ket, pîroz be em ê Mektepolê ji çekên zêr re pîroz be xwişka Leyla. Çekayê dirêj dike weran. Ji xwe wê em ê dora têkiliyê bi wan re bikin, hevalê me kontrolê wê bi kesê ku bi ser ketib wê Diyariya wa ji wan bide diyarkirin. Ji xwe ji dikana Gulav ya alavên bedewbûnê xelat tên pêşkeşkirin. Spasdarê wan in ji bo sponseriya wa bo bernameya Gulava Cejnê. Hunermend Yasîn Husên sibata bi xêr, Yasîn Botan. Şev Hesen sibata bi xêr, hevkara me Şev cejna te pîroz be. Îmad em tiştekî bibîzin piştre em pendê diyar bikin. Bibîzin ji xwe komentin jê hene jê ji bo êl belkî li cem te bihorî bin yan jî diyar zîv dayika me yî delalî silav ji bo te jî siba te bi xêr û teyar selaxî li me guhdar dikê lê bi semt yanî em ê piçkî wilo tev bidin siba te bi xêr Emerê delal hunermendê hêja û leyistikvanê hêja û delal silav ji bo te Seîd Tehlo û şev jî wek te got navê jî xwend Rozîv. Û kî dijî ciwan bavê Şêrmal siba te jî bi xêr be. Hevalê me yî hêja û delal her wiha Hesen Haco ez bawer im ev ê din me xwendin canê û mamostayê min Selam Ismaîl jî silav ji bo te jî. Em ê perçeyek ji mewalê û hinek stran em ê jî diyarî guhdar û temaşevanan bikin. Wek me soz dabû wê hinekî stran bin, hinek jî pend bin û diyarî bin û silav bin jî. Selwa Mûsa nizam dibêje daxwaziyek me heye stranek bi dengê hunermend Teîmat ê kîjan stranê binivîs? Ez gişa diyarî te dikim. Ya jî tiştek hebe muheded dixwaz binivîsîne ser çava me got destpêka xelekê dijenî hûn wilo piştrast bin hûn erebî dixwazin kurdî dixwazin çi bixwazin bixwazin binivîsîn em înşallah karibin Ji war bibêjin. Em ê mewalekî Hesenê Mala Mûsa me bêjin perçeyekî piştre bikin Corcîna. Allah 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 Allah. Allah Allah. Tev. Heywax li min, heywax li min, heywax li min, heywax li min, li mala min ê. Heywax li min, heywax li min, heywax li min, heywax li min. Li mala min ê. Eynê dibêl te qatilêl te mehkûmê lêl kevne jinê. Hesenê mala Mûsa ya boya dê tê min dixwazê ax. Lê min a dinê wax. Erê ya dê heger hûn min bidinê hûn min bidinê heger hûn min nadinê wezê herêm reva andinê Ey wax li min ey wax li min ey wax li min ax mala min ê oy. Hesen Hesen eblo lawo walla Hesen way Hesen Hesen eblo lawo yalla Hesen way Were mala memre beno rune û nekene way Were mala mere beno birre û nekene way. Dilo ez bimirim dilo qurban li vê buharê oy oy li vê buharê oy oy li vê buharê. Tirba me bikolin dilo qurban li binya darê oy oy li binya darê oy oy li binya darê. Wezê nexweşim dilo qurban ji kerbê yarê oy oy ji kerbê yarê oy oy ji kerbê yarê oy. Dilo ez bimirim dilo qurban li vê payîzê oy oy li vê payîzê oy oy li vê payîzê. Wezê nexweşim dilo qurban ji kerbê qîzê oyoy ji kerbê qîzê oyoy ji kerbê qîzê. Tirba me bikolin dilo qurban li bêhniya gwîzê oyoy li bêhniya gwîzê oyoy li bêhniya gwîzê. Wez qurbanim qurbanim navê te nizanim qurbanim qurbanim dînê navê te nizanim. Mêrkê te bimire çavreşê li cem te mêvanim. Mêrkê te bimire çavreşê li cem te mêvanim. Allah. Koçerim koçerim ez koçer deştê me. Koçerim koçerim dînê koçera deştê me. Dosta lawkê xwe gundîno swarê hespê şê me. Dosta lawkê xwe gundîno swarê hespê şê me. Qurbanim qurban ez navê we nizanim. Qurbanim qurbanim dînê navê te nizanim. Mêrkê te bimire çavreşê li cem te mêvanim. Mêrkê te bimire torînê li cem te mêvanim. Her bijî Îman. Gelek jî dibêjin her bijî û silavan ji te çînin û tew tew wilo dirêj ji te re hatine. Oy spas ji bo tev da. Hêma inşallah bi dilê wan bi. Çawa ne bi dilê wan î? Diya Dilo dibêje cejna we pîroz be, cejna te jî pîroz be gelek spas. Şahir Silêman dibêje her bijî. Ciwan bavê Şêrman Allah alêk exe bû rûgeş. Ser serê min ser çav. Ji bi ser min dibêjî bavê rûgeş im ez. Silav û rêz Rozîv Îsa dibêje saet xweş. Helbet ji Îma direyî ne ji min re yî. Na na ji te re saet xweş ez vê diyarî te dikim. Diyar Zîv Hesen dibêje dengê herî xweş Îmad. Spas. Evîndarê Qamişlo siba we bi xêr be. Hunermend Yasîn Botan silav û rêz. Dara Îsa, Beyanî Baş, Ehmed Ehmed, Marya Remo cejna we jî pîroz be. Ferîd Adem cejna te pîroz be. Siba we bi xêr û xweşî be. Hisên Haco cejna te pîroz be. Her wiha Samir Beyanî Baş. Çi kesên nû tevlî bernameya Gulava Cejnê jî dibin cejna we pîroz be û siba we bi xêr. Ya Allah em bên cem te. Wek hemalîn niha ez îca bûm Kesekî got, Ew muheqeq û cayê pirsa ji min bike. Bêje malîne li ber te me. Îmad ji xwe sê qonax li jiyana mirov de ne xweş in. Taybet di cejnê de ez dixwazim behs bikim. Belê rast. Rojên herî xweş yê cejnê ne. Taybet di dema zaroktiyê de ez ê bibêjim. Belê. Lê yê te zêwilo hinekî sê qonaxa te hersî derbas kir. Ya zaroktî qonaxa zaroktî cejnê de, qonaxa ciwaniyê her wiha ya di vî temenî de. Na ixtiyarî. Nizam kawin bêjin emarîn me ixtiyar dikî ceza. Îma hîn ciwan e. Kîjan nû li rext ez bêjim xweş bû. Çi ji wan rojan tê bîra te dixwazim mer parve bikim. Ê helbet zanî çawa ye malîn yenî ew qunaxa ku insan tiştek jê neyê xwestin. Wilo zaroktî. Yanî mesûlî tineyî tiştek ji mirov nayê xwestin. Tenê armanca mero yanî em bêjin çi? Tenê dana diyarî ki bilîzi eydaniyê tiştekê yanî înca tew di eyda de zarok yê herî yanî bêhtir bala mero dikişîn û çavê mero li wayê bêhtir mero li wan biqateyê ê şekirin û pere bû diyarî bûn meselen kesî ki te ji derve bihataya wê diyarî zarokekî li baniya em ji dervî rojê cejnê jî dibêjin yanî înca cejnê de ji xwe hîn gelekî xweş e wilo beraet hebû yanî ew Însan dikeve bin barê mesûliyê de û dibe mezin û xwendin û ew ê dikeve pêşayî dinekî wilo ji mijûl dibe bi va tişta ve. Tema jiyanê wilo biçekî hingî. Namîne. Di zaroktiyê de tiştê herî xweş di cejnê de bû. Êm ez giyam wê qonaxê bi rastî jî min bi xwe yanî tê bîra min. Te dî car caran wilo ser sosyal medya datixî nola û cilê xwe datinî ber serê xwe rast e ez giyam vêna. Yanî em sibeha fecrê em radibûn hema lê hîn hîn ro derneketibû. Tam lez bûn. Yanî wek çawa bêjin musabeqa bû lez bû yanî kî berî kê rabû kî çiqas şekir bida hev û Heçê berê gula zerê gotina evrê. Ey di hukmê em di taxa xerbî de bûn ji xwe mezelê herî kemtirîn mezel em cihên bên tirb jî. Belê. Yê Hilîliya kevn bû. Em diçûn wir. Ji wir dibûn te dî xelkê ku dihatin ser gorê miriyê xwe. Wê şekir jî bi xwe re baniyana û ca digerandin. Li ser mezel bi xwe jî digeriyan û ji xwe îca piştî wê îca vedigeriyan nav mala ji xwe Malê xerîba û nasa û nenasa em digeriyan. Gelek xweş bû. Li ber çavê xwe çê dikim ka çawa îma digeriyan. Xwedê zane çiqas hade bû me malî wek xwe wana bû bi rastî. Ne mişkilçî bû. Na wela lik din hebûn. Teşqele dikirin. Berê em yanî ê harê bûn ê harê em bi hev re derdiketin. We soz bi hev re da helbet. Me soz bi hev re didan û bi hev re diçûn ca Teqrîben şiklê me kişa wek hev dibû. Ca ê malê ge em diçûn wa ê mirovê me piçikî wilo balkêş bûn. Ê gelek xweş bû ew gera ha wilo yanî jimara zarokan wî çaxî ê gidgeriyan zêde bûn. Bajar çiqa biçûk bû lê jimara zarokê gidgeriyan bêhtir xweş dibû. Avahiya din yanî bajêr ne wilo bû. Wilo bêhtir nizanim rihekî rihek xweş hebû wî çaxî niha em wek dibêjin yanî do bû. Pêr bû jî, roja ewil ji cejnê, zarok Muxribê li cem me geriyan, li taxê em taxa Xerbê ne, ne li hêgayê geriyan. Yanî wilo sîstema jiyana mirovan hatiye guhertin. Taxa Xerbê zarokê hinkî xwe giran dikin wala. Erê nizanim, êna ser bajarbûnê diçin. Taxê din xweştir in Lêliyê û Qenatsûyê, Soenteriyê wan bi rastî gelek xweş bûn. Ji destpêka sibê de digerin. Di ciwaniyê de bêhtir çi xweş e cejnê de Îmad? Di ciwaniyê de îca mirov hevalê me wilo heleqa wê na wilo bêje Tengtir dibe îca em diçûn cem hev. Heta kîja temenî digeriya? Wallah nayê bîra min. Bes belkî ez bawer im heta sefê şeşa. Yanî di wextê xwe de em biçûk bûn. Ê ana sefê siya çaran erê na wallah me bo xwe niha hemalî ne bo xwe niha bûn jî. Ê wî çaxî çilo hene me kişer got lo dilpakbûn hebû. Yanî yek mezin jî dibû digeriya. Ê ana zarok kulo yê yekî lo bê ka biger bê wallah ez nagerim. Erê ez mezin bûm. Ve gelek xweş bû bi rastî qunaxe gelek xweş bû. Wextê min bûn xort ca gênc wek dibêjin. Ew jî gera wê jî başqe bû ca derdiketin cîn hebûn wek dibêjim serdana hev dû hevalê hev bû ehlê hev. Bi vî awayî diqediya wek ey mirovek bajar. Belê. Çiqas xweş e ku mirov berdewam be li ser van adat û teqalîdên me yî berê taybet di gera cejnê ya rojên destpêkê ku zarok bigerin. Ji ber sal bi sal mirov dibîne hinkî kêm dibe bi rastî. Înşallah em berdewam bin li ser vê tişta ku em pêk tînin. Kesên hene tevlî me dibin daxwaziyên stranan jî dikin. Em niha pirsa xwe diyar bikin. Wî dema pirsa me yê duyemîn rastî. Pirsa me yê duyemîn hemalîn dibêje ew jî Pend e, gotinê bav û kalan yan jî gotinê pêşiyan e, dibêje piştî tengasiyê yan jî piştî tengayê te dî her me got yên her deverekê bi şêwazekî tê gotin tîpek lê tê mişkile tune yanî piştî tengayê yan jî piştî tengasiyê Hûn ê bi dawî bikin berdewamiya wêna çi bi hûn ê bêjin. Hûn dikarin bi me re biaxivin ser riya telefona WhatsApp re îtîsal yanî deng em ê bi bersiva we bigirin 093 82 80 81 4. Dîsa jî dibêjim ê ku ana nih tevlî me bûn û bi xêr hatin cejna û pîroz bi ez û hevala xwe Hemalîn Ferman hevkara mî Ge em ji kevn di bi rastî dixwazim vê jî bêjim Hemalîn wilo do bûm bala xwe dayê dê telefona xwe ji mêana bigirin go yekem di kes di êzgeha bûyer di go roj baş ez bûm. Yanî tê bîra min wilo tiştekî kem bû gelekî xweş bû. Berê em bêjin roj baş eyda we pîroz be kî bi me re yî. Pirsê xwe kişa mê ser hev bikin ji bo. Cejna te pîroz be mamoste Eymed. Gelekî bi xêr ser çava cejna te û malbata te. Çawa ne? Hûn baş in? Spas, em baş in. Hûn dengê me baş dibihîzin? Baş dibihîzim mamoste. Kerem bi kî tevlî me bibe tê silavê xwe bişîne û kî li me digere? Silavê me, silavê me ji bo hemû kadirê bûyerê FM heye. Serçava. Mamoste Îmad Xelef ser sera û serçava û ji îdara bûyer e. Her bijî Silavê min spas. ji malbata jê heye. Gelekî Malbata spas. şehîda re heye. Ser sera. Cejna we tevda pîroz dikim. A we jî. Piştî tengayê fireyî ye mamoste. Baş e. Îca tê navê xwe ji me re bêj bo em navê te binivîsînin. Ez bavê Hêlaz im. Ser çava bavê Hêlaz silav û rêz ji bo te û malbata te û înşallah hûn bi ser kevin. Em ê telefona xwe yê di dua jî bigirin Hemalîn Penda Mey got dibêje piştî tengayê an jî piştî tengasiyê çi tê elo roj baş cejna te pîroz be. Roj baş, cejna te jî pîroz be. Serçava diya Cemîl. Carek dil me vegeriya. Ez vê ne keçkayem canê me. Aha. Erê ji ber eynî nimrê Tamam ser herdû serçava çava canê. Sax be, çavê we hezar salî be. Heta we xwe serî bernamecê xweş. Gelek spas. Canê rewşa te çawa yî tu baş î? Xwedê elhemdulillah baş e. Eyd e. Mêvan dirûn û tên. Belê. Maşallah bala nake. Eyda me gelekî xweş bû. Înşallah hez hemî cejnê te xêr û xweşî bin. Canê ka tê silavekê bişîne, tê daxwaziyê strana bike yan tê yekser bersivê bide. Naxwaz tiştekî bêje. Erê ji bo em derfetê bidin kesê dijî. Xwe û birê xwe dişînim li Almanya ne, xwe min li Tirkiyê ji wê re ji lawikê wê re. Belê. Ez ji war dişînim, ez ji wir dişînim. Spas. Ez ji Nisrîn dişînim, ji hevalê xwe dişînim. Belê. Fermo ji bo bersivê. Bersiva me bi piştî tengayê firehî ye. Baş e, gelek Ser spas. çava. Telefona xwe yê dijî em ê bigirin. Elo roj baş cejna te pîroz be kîl me digerin. Ma hê semayê van. Hûn çawa ne? Ser çava spas çawa yê? Baş im hemdet saxî. Em cejna we hemka pîroz dikin ya ehlê xwe jî ji Elmanya we em dişînin ji we re. Ehle û sehla. Stranekê ji te dixwazin em didine ê mustemîîna wan a. Her bijî ser çava. Û ji bo benda we Aha. piştî tengayiyê ferehî ye. Temam ser çava. Rojîn ji Qamişlo bû spas. Elo roj baş eyda te pîroz be kî li me digere? Sibav xêr belê. Roj baş. Dengê radyo yan jî mobaylê kêm bikin ji bo ku dengê me rastser bê we. Malîn ez dixwazim ji ê ku tevlî me bibe ji bo gelo em zû bi zû telefona jî jimarek zêde ji telefona bigirin. Em navê xwe bidin diyarkirin berî her tiştî û silavê xwe jî bişînin ê ku bixwaz tevlî pendê bibe bera tevlî pendê bibe. Elo roj baş. Alo. Roj baş cejna te pîroz be. Ya te jî. Kî mere ye? Eyda te pîroz be. Eyda te pîroz be ser çava navê te çi ye? Sinco. Sinco? Ser çava Sinco. Tu çend salî Sinco? Neh. Maşallah neh salî ye. De kerem bik bêj tu silavê xwe dişîni, tu daxwazîkê ji me dixwazi, tê tevlî pendê bibe. Ji bo pirsa wan. Kerem bik. Bêje bêje. Silava kesî nake. Dixwaze diyariya xwe biske. Piştî pengayê Belê. Tamam. Firehî tê? Belkî piştî tengasiye tengasiyek din hebe ma min ji ku zanim. Kê bersiv ji te re gotî Sinco? Ê kê ev bersiv ji te re got? Tu neh salî yî wala ez bawer nakim. Na wê helbet helbet erê helbet. Dapîra te li cem wê ye. Silav û rêz ji bo we gelek spas bimînit xweşiyê de. Serçava maşallah telefon gelek tên. Xuya dibe. Ser weşana zindî ji me hîn nameya bixwîn hemalîn heta ku telefon jî ji te re bê li cem te xuya dibe. Azad Xelef silav û rêz ji bo te Mîdya Hemîd Hesekê herwiha Şahir Silêman Fewaz Elî dibêje Dî oxnî dixwazî esmer li şeyda bilem ser çava înşallah zê wilo dendene zê ji te re bêjim. Diya Arzîv jî bersiva me daye û dibêje tiştên zehmettir. Xwedê em dixwazin wilo helsa min ji bo ku hûn yanî diyariya cejn e. Rîham bereka silav ji bo te û her wiha kesên Enûda, Şiyar, Emmar, silav ji bo te jî Emmarê delal, siba te bi xêr be û rûpela evîndarê Qamişlo jî silav ji bo tev da. Em ê bên cem hemalîn. Elo roj baş. Sibaha bi xêr, cejna we pîroz be. Sibaha bi xêr, cejna we jî pîroz be. Navê te kî mere ye? Diyana ji Qamişlo. Diyana? Ser çava Diyana gelkî bi xêr. Ji Qamişlo. Ji kîja taxê ye? Taxa Xerbî. Ehla û sehla. Ji kengî te Radyo Bûyer FM dişopîne? Ji kîjan salê din? Ji dema me dest pê kirî yan ne? Rast bêj ha. Wala teqrîben salek ne gelek Baş. Salek. Na salek jî baş e. Baş e. Salek dijî mer berdewam e. Belê Diyana kerem bik ji bo bersivê. Piştî tengahiyê Hmm? Heye. Yani firehî tê. Ah, tamam serçava. Telefon gelek tên bi rastî. Elo roj baş, siba û bi xêr û eyda û pîroz be. Roj baş, roj baş hevalo çawa ne, dijna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Ser her du çava kî mere ye. Navê we neyêşin yaxê ez ma ez ma ez ma firma nebesî ez me ser we jî çêbûye ez bidim wergirim. Tu ez me li cem we ye. Erê wela zextek mezin ser telefonê Erê heye wela be. hûn dibînin wextê ku hûn diaxivin dengê tûtûtê tê yanî hinek dib dû we de hene em dixwazin derfetê bidin her kesî. Kerem kin. Rast e rast e. Em jî ser esaban im ji ber tiştê ez bîra mebrêze. Diyarî hene ha hîn em nih gihana dua hîn yek dijî mayî yanî. Erê hîn pirsek din heye. Navê te heger tu diyar bike û ji ku derê me diaxive? Ez ji Qamişlo taxa Helîliyê bi teştexil im. Mirdê Se'dûn bavê Şêxo ji mala Sûsik in. Çi kesê ji dengê me dibê silavê me jêr hene. Silav. Ew defterayê. Sal û bi xêr û xweşî bin em çavê we maç dikin. Wey her hebê ser çava. Gelekî bi xêr. Salih Hemo li ser weşana zindî jî silava çîne. Hecî Salih ji vir hetanî bi hesekê silav ji bo te û malbata te Îmadê Delal jî ji xwe yanî bêjin Kur xaltîkê min e jî û ew jî bavê Îmad xaltîka em silava li te. Erê. Ser çava Hemîd Erebo jî silav ji bo we jî. Em ê telefona xwe heger hebe em ê dubare bikin hemalîn ê ku nih tevlî me bûne li me guhdar dikin ser pêla FM 103.5 Hûn li bernameya Gulava Cejnê guhdar dikin. Bi rastî hemalîn hevalên me yî ku li vir jî li yanî Amû yanî gul gul sazê didin yê gul li dirbekê jî din. Destê wan sax bê li kontrolê jî kedekê disîn heta telefona digirin û sirana yanî spasî ji bo wa jî keda wa jî pîroz e. Penda me dibêje piştî tengasiyê an jî piştî tengayiyê çi tê? Berdewamiya wêna li cem we ye. Em hêvî gon tevlî me bin telefon heye malîn. Awa telefonek bawerim belkî bavê Şêxo dubare telefona yî ji ber hat birîn. Baş e em ê bigirin em karibin bêjin yê ku tevlî me bibe 0 93 82 80 81 4 gotinê pêşiyan penda me dibêje piştî tengayiyê ewan jî piştî tengasiyê çi tê kerem bikin. Belê, dubare silav bavê Şêxo. Tê bersivê bide ji ber telefona te hatibû birîn. Piştê tengasiyê? İnşallah, inşallah. Gelek spas. Ka meyzin telefonek din heye. Telefonek cî heme me vê jî bigirin hemalîn ji mara we baş çêbû. Elo roj baş cejna te pîroz be kî bi me re ye? Eyda we pîroz be. Eyda te pîroz be ser çava. Hûn çawa ne? Xwedê baş in û hûn baş Em bin niha em baş baş in. in. İnşallah dur be. Ez eyda we gişa dikim, eyda bûyêr dikim û eyda hemalîn dikim û eyda îmad jî dikim. Ser Wey çava. sax bî. Tabiîna dikim. Wey hele ser Kî çava. mereyî navê te? Navê min Şêrîn Husên im. Ya ehla û sehla. Wey ser çava her roj bi mer biaxiv her ro eyda me bik silava li bernameyê sibehê bik û tevlî bernameyê bib êzgeh ji bo wey kerem bike. Baş e dibêje piştî tengasiyê çi tê? Piştî wê nav firehî tê. Baş e. Ser çava xwişka Şêrîn em ê derfetê bidin kesekî di jî diaxive, dixwaze tevlî me bibe. Siba te bi xêr eyda te pîroz be. Dengê telefonê yan radyo kêm bik. Alo siba bi xêr cejna pîroz bê. Ser çava cejna te jî pîroz be her sal bi xêr û xweşî. Me got. Sax bî Rabbî. Sal keyf û xweşî be inşallah. Dilber siba te bi xêr. Tevlî we bim. Sax bî Rabbî. Cejna te pîroz bi Dilber. Wey sax bî Rabbî hemalîn. Ez dengê te di pêşbirkê tenê dikim welle. Dema pêşbirk û cejn hebe tenê em dengê te dibihîzin. Wekî din deng ji te nayê. Ê diyariyan e. Ev şopînerên kevn in helbet ji 2017 hetanî niha bi me re diaxivin Neyman. Tenê tu guhdar dikî çima telefona me nakî ji bo wilo ez mafê te nexwe. Wey ser her du çavan kengî tu diaxivi ser her du çavan. Kerem bik tê bersivê bêje. Pirsa we çi ye hemalîn? Pirsa me li cem Îmad e piştî tengasiyê. Çi tê? Piştî tengahiyê firehî ye daîmen. Înşallah. Înşallah bersiva te rast be. Wê têkeve Qur'ê de û em ê telefonek dijî bigirin hemalîn ez bawer im bes e. Ji ber bû deh telefon. Deh telefon. Elo roj baş. Eyda we pîroz be kî bi me re yî? Elo. Siba we bi xêr. Lez bikin ha daxaftinê de. Em naxwazin wilo dema min valayiyê here. Erê. Roj baş. Derfetê bidin kesin din jî. Roj baş. Roj baş ser çava. Cejna we pîroz be. Cejna te pîroz be. Navê te kî mer diaxive belê em dengê te dibihîzin. Aya. Ehle û sehle ser çava Aya gelkî bi xêr. Tu ji kul me digere? Ser çava. Ji bo bendê pêşiyan ez ê bersiva xwe bidim. Belê kerem bik. Piştî tengayê firehî. Ê temam ser çava. Bimînin tu xweşî. Xwişka Aya ehle û sehle. Îmkan di wisa jî bes e. Bes e ez bawer im bes e telefonê me ji bo pendik dijî heye yanî diyarîk dijî heye. Em dixwazin rê bidin strana silava em yanî bername. Derfeteke strankê ji me bibêje. Erê wela zanê hemalîn kontrol tenê zê maykê bêjim xwezî ez min hatî xwestine wilo dendene ez ê bêjim. Em jî vê dixwazin. Car caran wilo rehetî hinkî hevalê xwe jî rehetsiz nekin em perçayekê wilo biçûçik bêjin jê re. Xwezî esmer mi karîba. Xwezî esmer mi karîba. Bi gota te ez evîndar im. Tenê zanim mi dilê xwe ji esmerê re dildar im, dildar im esmer, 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 dildar im esmer, ax, dildar im ax esmer. Dildar im esmer ax Dildar im esmer dildar im. Wala me got perçeyekî bê bê muzîkê me diyarî we bikin. Em biçin cem kontrolê erê ji bo em pişka xwe amade bikin ka min erin bê piştî tengasiyê çi tê. Cacek her heceyo Dadkê bikine birevîne Xwe bavê min o qaçiyeyo Lê min o qaçiyeyo Dikim mehra wê bibirim Dadkê mehra wê bibirim Li ser destê meleyo Ser destê meleyo Saet berê sibeyo Ez daketibûm devereyo Deve xavê qirikê Go qirik şûşa lembêyo Qirik şûşa lembêyo Cinneta li vê dinyêyo Ev çi qudreta Xwedêyo Qudreta Xwedêyo Hewara Xwedê koçerê. Xenzê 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 erê wele her xenzê û xenzê xenzê bilew dile Xenzê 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 erê wele sîm berfa cakê qersê bilew dile Berfa cakê qersê erê wele xwesta min ê te bixwazê bilew dile A min ê te bixwazê erê wele û sê şevkal ba te razê bilew dile Şeval ba te razê erê erê sê şevkal ba te razê bilew dile. Tayra çık çık mere vallahi Tayra çık çık me bilew dile Tayra çık çık mere vallahi Li ser bira hezam sad maşallah Ser bira hezam ere ere Dedim sivas firom sad maşallah Dim sivas firom ere yallah Doste khaka şevom sad maşallah. Dînê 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 reng esmerê xwîn şêrînê Lê dîn zalimê dînê ma zil evdî û nisêbînê Zil evdî û nisêbînê ji qev ziyareta gir herînê Ziyareta gir herînê dixe şema xorta dihelînê Şema xorta dihelînê nem dixwaze û nedirevînê Nedixwaze û nedirevînê tirsa min e ji bav û bira Tirsa min ji bav û bira tirsa min ji hepsa Mêrdînê. Lê dîne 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 Lê dîne way lê dîne Kecmê kewa ser hêlînê Ê kewa ser hêlînê Hey kevoka xev xevşînê Kevoka xev xevşînê Wey ser qira lê dixwînê Ser qira lê dixwînê Gava me re te bimre Son xwarêz nayê şînê. Teşmalom el. dê mirim Nê te selam û bîrkê Tavlerî û çi te nabînim Nulkî bey Duhok û Hewlêra dûl min berzey Kes nemane gotiye min dê mirî Ew kî ye û gelşîna min Tu bi xwe birî birî Tu bi xwe birî birî Heta dimirê min her tu divê. Careke din em dibêjin siba we bi xêr be guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM. Yên li me dişopîn li ser weşana zindî Bûyer Erebî ji xwe ê gol me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 win li Gulava Cejnê guhdar dikin. Ez û hevkara xwe Hemalîn Ferman û grûpek li pişt kamîra ta kar dike destê wan sax bi yanî jimarek zêde li wir heye. Ez wek dibêjin spasiya wan dikim. Wa bi nav nakim ji ber gelek kar dikin. Hin ser kontrolê hinek strana eyar dikin, hinek li sazê didin, hinek dirbekê didin. Yanî destê wan tev da sax be û silavê wa jî li we dikim û yê we jî digihînim wana. Ji ber xwe ve ez mifewa bim ez bawer im. Ne hemalîn. Çawa belê. Me got ji xwe bernama me roja siyayî ji cejnê ji xwe bi dawî dibe. Înşallah ya Reb rojê we tev di cejn bi, xêr bi, xweşî bi. Hûn û malbatê xwe timî di nav xêr û xweşiyê de bin. Timî em wilo wek îro em bibînin. Bernameyê me timî guhdar bi me re biaxivin û em jî dengê wa bibîzin. Sedema kêfxweşiya wa bin. Yanî bi rastî îro rast e her roja cejnê sibeh û em hatin li vir. Lê ev jî taybetmendî ku yê hebû li cem min. Yanî meselen ez hazir bûm, karîbû ez vegerim rojê xwe yî berê sibeha bibim têkildar û dengê guhdar û şopînerên Radyo Bûyerê FM bêriya bernameyên sibeha kiriye wilo sibehê xweş bûn. Gelek tedî jê re dibêjin bi îngilîzî de game positive wilo taqat îcabiyê çêd bi merov re wilo mirov geş dibe. Bi guhdarkirina we em kêfxweş in. Yên li me digerin li ser weşana zindî jî li dervî welat hin jê feqîra cejna wan di malê xwe de ne. Bi sed û hezarê kîlometra dûrî hev in. Heta karibin silavekê li hev dû bikin. Ê me em di taxekê de ne. Em timî cem hev in. Erê, silavek taybet ji bo xalê min Mano bavê Maya, silavê xwe jê re rê dikim. Û kesên ana wê nameya rê kin û kesên nih tevlî me bûn ê ku hîn jî li me guhdar dikin. Ez ê ca maykê bidim hevalîn, ez gelkî axivîm min ne gelkî ştexilîm ya. Em binerin ka bersiva rast çi ye. Penda me ji xwe piştî tengasiyê ka bê çi tê. Îmad bersiva rast li cem tê. Ez naxwazim bersivê destnîşan bikim. Çima hema tu bêj vê carê. Gotinê an jî penda me dibêje piştî tengasiyê firehî tê. Û înşallah timî û nekevin ti tengasiya de û timî rojên we tev di xweşî û firehî bin û rehetî bin. Îcar hemalî niha bo wextê gol û dengê dilê temaşevana guhdana lê di herkî bende xwe yî ka gelo ez ez ê bi ser bikevim Xwedê avayê vê carê zê bidim te hemalî. Ez ê baş li hev xînim vayî nav vir de ne û ez bawerim hûn bi çavê xwe jî dibînin nizanim a ka tev li hev bûn. Ez ê bidim te hemalî kerem bik. Yê bi ser keve ji xwe diyariya wî ji dikana Gulav înşallah ji dikana Gulav ya alavên bedewbûnê spasî ji bo wî jî kesê ku bi ser ket tê berê kaxizê jî bide xwişka Diyana pîroz be Diyana wate tu dijî ji ser lêdan pîroz be Diyana ji xwe înşallah ê ku bi ser nekevtibe em ê bi penda bê înşallah Wê bi ser bikeve û diyariyê bistîne, hilgire. Malîn ez ê bînim bîra guhdaran. Belê. Heger hûn bixwazin tevlî me bibin yan jî silavê xwe rê bikin, hinek jî dixwaz bes tenê silavê li me bikin û heger daxwaziyê sirane jî hebin piştrast bin yanî bêminetî ye. Îro em li vir hazir in telefonkê vekin ji me re WhatsApp û bê em filan siranê dixwazin em jî ji vî çayê berî çayê min di xizmeta we de ne. Îro ev tîma ha giş êzgeha bûyer Hazir e di xizmeta we de yî yanî kedek baş wî ji bo bes bibin sedema têkildariyê yanî eger kesek li dervî welat bixwaze silavekê ji ji mirovekî xwe re bişîne di riya bernameya me em jî kê pê kêfxweş in yanî hemalê. Çend nameyên WhatsAppê ez bixwînim çend nameyên WhatsAppê ji bo ez wan ji bîr nekim Azad Bavê Elen. Slavên wî taybet ji bo wî te hene Hemalê ji xwe Azad Bavê Bilind e. Belê. Nizanavî li cem Ewro hatiye tomarkirin. Azad Bavê Bilind e. Sibata bi xêr Kirêsîna Omer, careke din rêz û silav, beyanî baş Evîn Hesen, cejna te pîroz be, nameyên bê nav hene, dibêjin cejna pîroz be Yes'edlî sebahkun, siba we tev dan bi xêr û xweşiyê be û cejna pîroz be. Em pirsa xwe diyar bikin û piştre Xeber dest re vekî. Hin name jî hebûn ser weşana zindî jî Rozîv û Luqman û Rojgan an jî Rojcan e, Şêrîn û tev di silav ji bo we yên ku nih tevlî me bûne. Ev me teqrîben saetek qedandiye. Qehreman kekê Qehreman silav ji bo te. Folklorî. Eh temam ew dawiya programê de me bi wê na bi dawî bikin helbet heye yanî erê. Me li dawî hazir kir. Me tiştên xweş hazir kirin înşallah. Em penda xwe bidin Penda xwe me bêjin û piştre ka em tiştekî bibihîzin inşallah. Penda me jî ya sisiya ya dawî jî dibêje. Ez bêjim. Kerem bi bêj. Dibêje gotina xweş bi dawî bikin. Li cem wê berdewamiya wê na li cem wê. Bikin eger we nas nekir telefonê bikin. Erê yanî heger we telefon kir em karin kî ji we rehet bikin yan jî îhtîmalata bidin we. Ji xwe ez dubare bibêjim dikana Gulav ya alavên bedewbûnê ew sponseriya programa me dikin xelatên me jî ji cem wan in spas ji bo wan. Sê pirsin û sê xelat bûn rojane ku ev sê rojên cejnê bi me re alîkar in gelek spas ji bo we. Em penda Îmad ji xwe ya diyar kir gotina xweş hûn ê berdewamiya wê bêjin ka nerbê bersiva wê çi ye bi rastî ez jî nizanim. Min dixwest ez alîkariya we bikim hûn nizanin ez gelekî qenc im. Xwe dike ki nizanim bes çê nabe bêje ji xwe em dixwazin hûn nizanibin û Gelekî hêsan ez bawer im. Wallah way ji telefona ewil xuya ye. Salih Hemo Hecî Salih silav ji bo te înşallah ez ê strana siyana heger bi tembûrê bijî ez ê bêjim heger Bi deng bijî ez ê herî daxwaziya te bicîbîn. Wela ez kêfxweş im ez dixwazim ginik daxwaziya bêjin tu Belê. piştrast Daxwazî niha. hebin hûn dikarin bêjin. Belê. Hîn derfeta Telefona me xwe heye. bigirin elo roj baş kî li me digere û ji ku? Ez canê min ji hera xerbî mane nîsa min ji we lê xist. Ser çava canê îro canê musir got bi ser bikeve kam bina Ma kam çi li gor bikin qur'ê dimîne walla welleh va wino nav qur'ê van li û ser. êgo şansî hebe bi ser bikeve. Lê xist ez ser ketim îro jî. Kerem bike canê tu çi dibêjî? Kêfa Deng qut dibil cem canê. Em telefona di bigirin hemalîn zextik ser telefona heye. Elo roj baş cejna we pîroz be kî bi me re yî û ji ku? Elo roja we bixêr ma dîsa iştexilîm ro. Belê Rojîn, kerem ke. Belkî şebeka wan zeyîf e, me derfetê bidin. Elo, heger tu dengê me dikif derfeta dawî? Pirsgirêkek cem wa heye malê. Belê keremek, bersivê bilez bê ji ber telefon pir in. Hûn karibin derfetê bidin. Roja xweş, roja xweş. Tamam, tamam. Telefonê din heye. Zextek zêde ser telefona heye hetanî ku telefona dij bê girêdan. Bavê Alan. Bêje ez bavê Elend im. Azad bavê Elend. Semena Îmad xinniyet Ebdulhelîm Hafiz bi sotek el hilû. Tamam ser çava inşallah. Cane el hewa cane. Ti mişkile tineyî pişt rast bin yanî daxwaziya bêj bêminetî. Îhan Sinco elo roj baş. Canê. Kerem bek. Belê canê, carek din silav. Sual ka kare bêj dîsa bêje. Gotina xweş çi ye û gotina xweş ji bo mirov çi ye? Gotina xweş bihara dila ye. Wa. Bihara dila ye? Nizanim wê dawî Pekî xuya payîz bike. bi çima buhar e? Êg şaş bê ji xwe tevlî wê nabe. Wê rast bijî bersivayî wê tevlî Pêşbirkê bibe yan jî têkev nav qur'ê de. Elo roj baş. Ez bi hêvî me yê ku li me guhdar dike navê xwe bêje cî de û silavê xwe bike ji bo em weqt nere yanî em dixwazin wilo valahî tune be. Elo roj baş. Sinco ma dî ez Sinco ma dîsa bara ma. Wey ser çava Sinco bi xêr û xweşî. Pirsgirêkê em bêjin hemalî em ê derfetê. Bêje bêj. Ser çava em ê derfetê bidin kesekî dijî. Em dibêjin daxwaziya min ji yê ku tevlî me dibe. Cî di dengê xwe bide û navê xwe jî ji me re bêje ji bo wext nere. Em derfetê bidin kesek din jî bi dû wa dixwaze tevlî pêşbirkê bibe an jî tevlî penda me bibe. Heger telefon hebe hemalîn em ê bigirin û heger jî Silav ji bo ciwan ji ser weşana zindî. Ji xwe nivîsandin li ser weşana zindî tevlî qur'ê nabe û heger name bijî li ser WhatsApp tevlî qur'ê nabe. Ez ê dîsa jî dubare bikim. Yê neh li me guhdar dikin û li bernameya Gulava Cejnê guhdar dikin. Îmad Xelef û Hemalîn Ferman pêşkêşvan in. Grûpek li pişt kontrolê û kamîrata jî kar dike dest xweşî ji bo wan. Ev bername hanê roja cejnê stran û diyarî ne û ji xwe niha em pendek heye dibêje gotina xweş çi berdewamiya wê navê li cem we be hûn ê bi dawî bikin. Elo roj baş kerem bik. Erê. Belê roj baş cejna te pîroz be ser çava. Ez nakê navêm Kewser e axivim. Ehla û sehla Kewser. Belê bersiva te çi ye? De kerem bike. Ez dixwazim derbasî pirsê bibim. Kerem bike. Tu derbas bûyî. Bêj. Buhara dila ye. Ser çava. Çi buhara dila ye? Gotina xweş buhara dila ye. Bira wilo ye. Bimîne di xweşiyê de gelek spas. Ser çava. Bimîne di nav kêf xweşiyê de hinek hene nameyên deng dişînin rastî deng nayê vekirin lê weke telefon hûn tevlî bibin wê baş be. Telefonek dîtir heye man. Elo roj baş cejna we pîroz be kî bi me re ye? Alo. Dîsa jî dibêjim kesê li me guhdar dike hermanî telefonê bigir. Yê ku li me guhdar dike ji ricayê ji we dikim hêviya min ji we yê dengê radyo kêm bikin ji bo li hev venegere. Gi me got elo roj baş dijî dil me vegerînin bê ez filan kes im siba we bi xêr be cejna we pîroz be û tevlî pêşbirkê bin ji ber dexta gelek ser telefonê em naxwazin wilo bernama me wilo valahî tê de hebin tev yanî stran bin û silav bin yanî Em ê derfetê bidin we. Elo roj baş. Têbîniyek heye dibêje deng gelekî kêm in nizam heger hûn jê tekez bibin. Ez ez Aram im ji Til Zîwan Gorava. Wey serçava Aram ji Til Zîwan gundewarê Qamişlo Ji bo bersiva kerm. ji bo pirsa we gotina xweş bihara dila ye. Serçava. Silav ji bo mamoste Ferîdon Ehbab, silav ji bo te, em kêfxweş in îro tu tevlî me bûyî. Mamosteyê hêja û delal dibêje deng zeîf e me agahî da kontrolê li ser weşana zindî ji xwe wê axaftin kêm bi muzîk wê hinkî hew ser jî silav ji bo te Maria Remo. Em dixwazin kesek heye hemalî tevlî yanî WhatsApp eger îtîsal hebe deng hebe em ê vekin. Elo roj baş. Elo roj baş. Serçava kerem bi kî merey. Dîsa jî pirsgirêk li cem wayî. Dîlber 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 xêrella xêrella. Serçava bes dengê radyo li cem xwe kêm bik yan. Dêl. Gotina xweş bihara dila ye. Temam serçava. Saet xweş. Bimînin nav kêf û xweşiyê de. Gîdiro Şêcî cejna pîroz bi siba û xêr ji kesên nû li bernameya me temaşe dikin. Gulava cejnê bi awayekî zindî ji bo yê fêm ji Qamişloyê em were parve dikin. Nizam dengê weşanê ger bê bilindkirin ji ber dibêjin deng kêm e. Niha deng çawa ye ger hûn agahiyê bidin me wê baş be. Baş e. Telefonek heye em bigirin. Ka min erin kî me rê. Siba we bi xêr cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be roj baş. Roj baş. Ez Roniya me bi we re. Ji ku derê? Serçava. Ji Tilzîwan. Gelkî bi xêr serçava. Kerem bike. Ji bo pirsê bihara xweş Gotina xweş bihara dila ye. Bihara xweş çi ya? Te ji dawî anî pêşî çawa kir tevî hev kir. Ê bi sahana roniya te nego siba we bi xêr be, eyda we pîroz be, cejna te çawa bû, hema rast ser ket tevlî pêşbirkê bû tevlî yanî tiştekî wilo ji me re bêj behsa cejna xwe bikinekî. Çawa cejn te re derbas bû? Cejn cejn xweş bû, baş derbas bû. Yanî bi îtîbar tu li gund ka ji me re behsa. Belê. Zarok baş geriyan û mezin jî geriyan. Baş. Baş bersiva te te got bihara dilayî gelek spas. Tamam Min nav serçava. xêr û xweşiyê de. Ka min herin telefona dî Tirkî mere yê siba bi xêr cejna we pîroz be. Em dengê te wey ser her du çavan baş in rewşa te çawa yî? Navê te kî mere yê ji ku derê? Ji Fransa heta erda Qamişlo yek ji bo te Hewser e. û birayê Îma. Gelekî bi xêr. Ji vir hetanî Fransa em jî silava ji we re rê dikin. Ji xwe em nabên cejna we çawa yî? Gelekî bi xêr ser çava. Belê ji bo bersivê. Ez ne ji bo îştealîm bes hema mê wê jî yella ji we re bêjim. Tamam kerem. Xweyî daxwazî. Ji bihara dilayê. Belê tê ti silavekî taybet bişînî yan tê daxwaziya stranekê bikî? Walla stranekê birayê Îmad ji me re strê vê sibaha. Her sibeh saeta we xweş hûn ji me re Qamişlo disewirîn gelkî em pê xweş in. Em jî kêfxweş in bi beşdariya we ji bo bernameyê belê. Cihê razîbûna we be ji xwe cihê kêfxweşiya me yê jî eger. Wa dibêjin deng gelekî baş bû. Baş bû deng înşallah baş e. Silav û rê ji bo hemî kesên ku nû tevlî me dibin, yên ku li bernameya me nû temaşe dikin. Cejna we hemiyan pîroz be. Îmad ez dibêjim telefon bes in. Telefona me bes bigirin ji xwe me tiştekî bîzin zanim. Bavê Elen çi dixwest? Ebdulhelîm Hafiz straneke erebî Can el Hewa. Tamam. Egîd Reşad jî silav ji bo te dibêje bavê Rûgeş sebah el xêr kil am û tu bixêr. Gelekî spas ji bo te jî û ji bo malbata te jî. Em perçeyê kilo bi dendene em ê bêjin. Belê. Û piştre em ê bersiva rast Em ê piştî bersiva rast jî bidin. Ji xwe hêdî hêdî em maşallah hemalîn saet û nîvek me çêbûyî. Belê. Wê bigihêje di saeta. Wê bigihêje di saeta. Xwazin di saeta em xizmeta we de ne. Îro roja dawî. Baş ez ê perçeyekî ji strana Ebdulhelîm em bêjin. Daxwazî bû. Me got yanî bê minetî daxwaziya bixwazin tûrik tije yanî. Îro me îxsî xev kir. جانا الهوى جانا ورمانا الهوى رمانا جانا الهوى جانا ورمانا الهوى رمانا ورمش الأسمراني شبكنا بالهوى آه أما رمانا الهوى ونعسنا واللي شبكنا يخلصنا واللي شبكنا يخلصنا واللي شبكنا يخلصنا. Çi dibêje li dengê wî tê helbet. Sav hinek îro perçak û me got ji bo daxwazî bû em nikarin gişî bêjin yanî bi rastî dûdirêj û dikeve meqam nav dadikeve û ritima wê tê guhertin. Îca ji her bexçekê em ê gulekê ji bo wa bêjin. Çi bixwazin em ê di xidmeta wa de ne. Navberekê bisîn. Em ê navberekê bisînin. Wa mamoste Ferîd Ferîdon Ehbab bêje sot mumtaz. Spasiya te jî dikin, spasiya we ku hûn me dişopînin. Malîn em her navberekê Kurd li benda me bin ê ku me dişopînin û ê ku li me guhdar dikin ji xwe niha em ê bersiva wê bidin û vê diyarkirin bê kî bi ser keve. Navbera Kurd cem hevalê me yê kontrolê em vedigerin. Savrêz guhdar û temaşevanên Wêr FM dubare cejna we pîroz be. Bernameya Gulava Cejnê ji Radyo Wêr FM em bi awayekî zindî diweşînin. Helbet diriya FM 103.5 re hûn li Qamişlo li me guhdar in. Çi kesên ji dervî welat me dişopînin diriya weşana zindî re. Siba we bi xêr û xweşî be. Bernameya me bi sponseriya Dikana Gulave ya alavên bedewbûnê. Belê Îmad pirsa dawî bû ka min derin çi bersiv e? Pirsa dawî penda me digot gotina xweş buhara dilayî. Tev da rast gotin û ji xwe nav jî ketin qur'ê de. Na di pişkê de ne ka em ê li hev xînin û ka bi ekîb ser dikeve. Zêra jî min zêr bijêrin ez ez ê tê vekim. Ha tamam wilo ji çê dibe. Em ê wilo li hev bikin. Belê. Ez vê rajê me yan nayê me. Xwedê nizam heme qulpandîne û nizanim. Ew hezê xwe, şensê xwe. Kesê got bi ser ket an jî kesa got bi ser ket xwişka Ronya. Çepik pîroz be. Ronya pîroz be em ê dora têkiliyê bar bikin ji bo ku binibê hûn çawa diyariya xwe wergirin. Ev jî pişka me jî dewra wê nema ew qediya. Hemalîn çawa saetek û sêr bi saet qediya nizanin. Erê. Em li vê derê ji xwe xatirê xwe me bixwazin. Spas guhdar û temaşevanên Radyo Bûyîr FM yên ku ev sê rojên cejnê ne bi me re diaxivin, li me temaşe dikin, me dişopînin. Gulava cejnê helbet dihat weşandin li ser FM 103.5 we guhdarî li me dikir jî di riya weşana me ya zindî re. Ez Hemalîn Ferman, Îmad Xelef, her du hevkarên min Nisrîn Botan û Îbo Can jî silav ji bo we her duyan ku li gel me bûn di sê rojên cejnê de. Îmad ez maykê bidime te, tu jî çend gotinan û xatirê xwe jî bixwaze, hem jî stranek dawî wê li gel Îmad be. Dîlan. Spas ji bo guhdarkirina we û ji xwe îgo li me şopandin jî û li me dinerîn ser dirêjahiya sê roja li her du saeta. Hêviya me ew bû ku bernama me bi dilê we be û em jî kêfxweş in wextê ku cihê razîbûna we be bername. Kedek baş hat kirin ji kontrol û karên kesên li vir li muzîkê dixistin. Spas ji bo wan. Spas ji bo hemalîn û ji xwe înşallah rojê we tev di xêr û xweşî bin. Nameya dawî Mehdî Mûsa ez ê wê bixwînim berî. Slavekê bişîn ji bo mamoste Mehmûd jî ew jî Belê wela destxweşî bo wî jî ji xwe me got gelek in. Destxweşî bo kekê Mehmûd bavê Şiyar bi me re alîkar bû. Dibêje Mehdî Mûsa kule tehîye we teqdîr li fennan el-qedîr Îmad Xelef we selamî lil-muteelliqa Hemalîn we cemî taqem Bûyer meşkûrîn al hâzâ el-bernamij el-mumte. Kêfxweş im bi we jî. Em ê xatir bixwazin ji we. Hemalîn heger tu tiştekî bibêjî me ez bêjim. Xwe li vê derê bernameya cejnê diqedilê bernameyên Bûyer FM li gel we berdewam in. Sibê gulava sibehê li me temaşe bikin. Her wekî din jî bernameyên me Bernameya Pend, bernameya Sehtegudinê ya hunermend Îmad Xelef, her wiha bernameya Hunervîn, bernameya Şevhest. Hûn jî dikarin ji xwe bernameyên me bişopînin di riya weşana zindî re, her wiha di riya FM jî li me guhdar bikin. Spas ji bo têkiliyên we, spas ji bo guhdarî û şopandina we ji bo bernameyên me. Kêfxweşiya me yê dema ku hûn li me guhdar bikin, hûn bi me re biaxivin. Li vir em xatirê xwe dixwazin bi stranekê Cem Îmad em ê bi dawî bikin. Ka min re Îmad wê çi diyarî me bike, bimînin di nav xweşiyê de. Hemalên ji xwe hatibû xwestin wilo feslekî bi dawî bikin wilo bi coş mê dîlana xurfaniyê kevn ji xwe hatibû xwestin. Em ê jî gurzek ji strana perçeyek me ji eynî meqamê Hîcaz û em ê bi dawî bikin û ez xatir ji we dixwazim spas ji bo we ez timî we bi xêr û xweşî bibînim. Belê. Ah, ah, ah. Allah, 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 Allah. Hawer were, hawer were, hawer were, hawer. Were lo wer bê bextoy. Hawer were hawer were hawer were lo wer bê bextoy. Torîn delalê dilê min ê digo ez ê te nadim mal û milkê Duşamê Ax sed paytexto ax De hawer were hawer were hawer were Ax wer bê bexto Xwediya xizemê lê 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 Ay lê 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 Zava digihêmê Xwediya xizemê Ez hew digihêmê Xizêm û dabû Dîlana xorta û heqê xizêmê Gundîno malîno dehgayê cota lê lê lê. Tembûra dilê me lê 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 Tê lê wê qut bûn ew kêf û kenê min biran û rehê wê mir bûn Wez birîndar im bê derd û kul e her saet şiyar im bê derd û kul e Derdê te kuştim torînê narînê torînê Wer nînim nînim nînayê Law çûm Hemis û Hemayê Wer lê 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 Derdê dilê min hawa. Çûma odakê lê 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 lê. Hay lê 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 Hatma odakî odaka vala û gum gum qehwê li erdê di mala û fincane vexwar gundîno malîno yek da vala lê lê. Lê nema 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 Lê nema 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 derdê dilê min xanimê Lê dilê min xanimê Dilê û pêçî ji mû mûşimê Lê û pêçî ji mû mûşimê Weh hev sal ez dil ketimê Hev sal ez dil ketimê Derdê dilê min xanimê Lê nema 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 Derdê dilê min xanimê Ji holiya jorî zimanê dikimê. Sultanê can û ciger sultanê zêr û zever sultanê henya kever meydanê dibine li pozê çilakî law tê de heye eranê sakî mêrê te heye sakî mêrê te heye Eyn tehşikê li dû garanê Lê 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 de lê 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 ay lê lê siltanê. Lê keynê gira gira lê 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 lê. Key kevoka nav çadira, kevoka nav çadira, ez kinê nadim bav û bira, nê nadim bav û bira, ji bav û bira şêrîntira. Nêkey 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 nêke ji kevoka ras li eynê, navê bavê wê Huseynê. Lê bavê keynê çûye xwe yo, lê keynê çûye xwe, ez hêvî darim ji Xwedê, vî darim ji Xwedê, go qurûşî û nîvê milê, giz keynê bigirim bedêlê, keynê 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 keyn. Keşkevo ka ras li eynê navê bavê wê Huseyn mêrik bimrê hiznê deynê. Terqî ji beriyê tê lê canê Avij goka çiyê tê cana min Terqî ji beriyê tê lê canê Avij goka çiyê tê cana min Bêhna gulokiyê tê Xwedêyo Bêhna cana min jê tê lê canê Bêhna cana min jê tê lê canê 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 lê canê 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 lê canê Şîgulîlka Şabanê lê canê Rehme li bavê cîranê kina min Eraq vexwar fincanê tew tew canê Werr! Diloya maya hema bi dil berderî lêgidî lêgidî lew hema te dil berderî lêgidî lêgidî lê denga banê kirî lê delê lê delê lew kulê te pir giranê lê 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 delê fincanê Lê delê lê delê lê delê fincanê Ha nema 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 lê nema an Lê delê fincigo ava cerê hêniko Mewîşkî bê sîsiko şebeşkî kêm dendiko Gulê li pîra te nayê lê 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 delê fincanê. Dilêlê dilêlê keş gola ko xurfanî gola ko xurfanî gola ko xurfanî keşik ji mêrga dikanî mal xwe me ew kevanî wek meîna dicanî xwe me ew kevanî lê wek meîna dicanî Dilêlê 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 tewlê gidê xurfanî werr. Ziravê lê ziravê lê Leylokê ziravê hey ziravê lê ziravê lê Leylokê ziravê mehbeta dila ra lê nabê Leylokê ziravê wez dikim nakim cibar nabê Leylokê ziravê ji ber çoga min ra nabê Leylokê ziravê hey zirav zirav ziravê lê Leylokê ziravê.